Ha yanî li gorî ajansên fermî û herwiha medyaya Tirkiyê diyar e ku amadekarî hene ji bo vê meselê lê cadeya Tirkiyê zêde ha ji vê meselê nîne ya rastî yanî ji aliyê hikûmetê ve jî heta niha daxuyaniyeke cidî li ser vê meselê nehatiye belavkirin her çend e ku çend rojeke behsa careke dîke veguhastina Nefta Herêma Kurdistan tête kirin lê Wezareta Enerjiya Tirkiyê her wiha aliyên peyvendîdar heta niha daxuyaniyek li ser vê meselê nedane. Zêdetir tiştê heyî di nav medyayê de dubarekirina nûçeyan e li ser malperan jî bi heman şêveyê lê ajansa fermî ya hikûmeta Tirkiyê ve ta Ajansa Anadoluyê di vê derbarê de di du rojên borî de du raport, du nûçe belav kirine. Ev yeke girîng e bêguman ji ber ku kêm zêde Eleqe û bala hikûmetê jî nîşan dide. Çi dibêje ajans? Ajans dibêje ku mesele ji aliyê Iraqê ve çareser bûye. Di aliyê veguhastinê de çi kêşe nîne lê belê behsa bîr û boçûna hikûmeta Tirkiyê nake. Zêdetir li gorî ajansa fermî ya hikûmeta Tirkiyê kêşe Tenê ji bo kompanyayan maye, wate tenê meseleyek teknîkî maye, bi gotina ajansa fermî ya hikûmeta Tirkiyê maye li ser kêşeyeke teknîkî ku ew jî girêdayî kompanyayên weberhênana vê neftê dikin. Ajans bi vî rengî dibîne. Ew tê çi vê wateyê? Tê vê wateyê ku di aliyê diplomatîk de êdî kêşeyek nemaye ji bo hikûmeta Tirkiyê jî. Her çend e hikûmeta Tirkiyê gelek bi hişyarî û hestiyarî li vê proseyê dinêre. Ji ber çi? Ji ber ku li aliyekî dî dosyeyeke dozek li ser hikûmeta Tirkiyê heye li Dadgeha Nêvdewletî, li Dadgeha Tahkîmê weke tê zanîn dosyeyek, skaleyek li ser hikûmeta Tirkiyê heye û çarenivîsa vê dosyeyê heta niha diyar nîne. Di navxweyiya Tirkiyê de gelek şirovekar Beriya niha jî weke me got her çendek ku ev çend roj in zêdetir fokusa medyaya Tirkiyê û hikûmeta Tirkiyê û xelkê Tirkiyê li ser peyama Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan e. Niha rojeveke dî li Tirkiyê durist bûye. Fokusa xelkî jî û medyayê û siyasetê jî li ser babetekî dîke ye bêguman lê ew mesele her girîng bû. Pêştir jî gelek Kesên nêzîkî hikûmeta Tirkiyê behsa vê yekê dikirin ku heta Tirkiye, hikûmeta Tirkiyê guwenceyekê wate risteke baş peyt negire û hindek biryarên cidî di wê meselê de nayêne dan, hikûmet amade nebe ku careke dike ew prose dest pê bike. Ew çi ye? Yani tiştê ku hikûmeta Tirkiyê dixwaze çi ye? Bêguman meseleyên teknîkî jî her hene û çareser dibin lê lêre Reng e ji bo hikûmeta Tirkiyê zêdetir danûstandin pêwîst bin. Zêdetir hindekî dî danûstandinan hebin, bi taybetî jî li ser meseleya dosyayên li Dadgeha Nêvdewletî ji ber ku ev mesele di qada nêvdewletî de ji bo Tirkiyê gelek gelek girîng e. Aliyê dîkê yê teknîkî meseleya Ceyhanê û her ji xwe pêştir amade bû û niha jî diyar e ku amade ye ji ber ku gelek beriya niha nêzîkî du meh beriya niha Wezîrê Enerjiya Tirkiyê gotibû ku Ew amade ne di aliyê teknîkî de çi problem nîne, xet hatiye nûkirin û ji xwe Ceyhan amade ye ji bo vê yekê. Qebareyê ku dihête veguhastin derdora 185 hezar bermîl ne qebareyekî hin zêde ye ku barekî cidî li ser bendera Ceyhanê durist bike. Lê lêre mesele çi ye? Mesele yek diplomasî ye bêguman. Renge hêşta zêdetir pêwîstî bi Danûstandineke dîplomatîk hebe û di nav vê dîplomasiyê de jî ji bo Tirkiyê fokusa herî girîng meseleya dosya li dadigehê ye ji ber ku vê encamên xwe yên di qada hiqûqa nêvdewletî de encamên xwe hene, di qada dîplomasiya nêvdewletî de ji bo Tirkiyê encamên vê hene û gelek aliyên nêzîkî hikûmetê jî dibêjin heta ku ew dosye bi temamî nehêne çareserkirin, nabe ku hikûmeta Tirkiyê careke dike vê proseyê dest pê bike. Wê ew qerebû û cezayê hatiye birîn dê çi lê bêt? Dosyeya ku niha maye dê çarenivîsa wê çi be? Aya Iraq feragat kiriye ji wê dosyeyê? Wate hikûmeta Iraqê gotiye min dosya vekêşa û êdî min çi doz û dawa digel hikûmeta Tirkiyê nîne. Ew biryara bi fermî hatiye dan ji bo hikûmeta Tirkiyê hatiye ragihandin yan ne? Ev e girîng e li Tirkiyê. Ku heta vê gavê jî ne hikûmeta Tirkiyê bi giştî, ne Wezareta Enerjiyê bi taybetî, ne jî çavkaniyekê dî helwesta xwe di vê meselê de diyar nekiriye. Lê bi taybetî piştî forma Hewlêrê weke tê zanîn ew mesele gelek germ bû di nav medyaya Êraq û Herêma Kurdistanê û her wiha bêguman di nav medyaya Tirkiyê de jî behs heye. Baş e Şewket. Gelek spas bo te.